Li aliyekî din Fermandarê Giştî yê HSDê Mezlûm Ebdî dibêje ku Ocalan bi fermî daxwaza hevdîtinê bi wî re kiriye. Dibêje ew qet dest ji destkeftên xwe bernadin, wê şanda Kurdî jî tekeziyê li ser sîstema nenavendiyê bike. Mezlûm Ebdî derbarê peyama Ocalan dibêje, Rêber Ocalan bi fermî xwestiye ez li gel wî bicivim û hevdîtin şerefeke mezin e bo min, bi hêvî me ew hevdîtin nêzîk be. Derbarê peywendiyên li gel Tirkiyê jî Mezlûm Ebdî dibêje, Danûstandinên me yên sînordar li gel Tirkiyê hene. Em daxwaza aştiyeke herdemî dikin. Mezlûm Ebdî behsa avakirina şanda Kurdî û erkê wê jî dike û dibêje, Konferansa 26 ê Nîsanê gaveke dîrokî bû. Şanda Kurdî wê nêzîk dest bi erkê xwe bike, wê tekeziyê li ser nenavendîbûna Sûriyê bike. Fermandarê HSDê derbarê çarenivîsa hêzên xwe jî dibêje, Me çarenivîsa HSDê bi hikûmetê re gotûbêj kiriye. Em dixwazin HSD weke xwe beşek be ji Wezareta Berevaniyê. Li ser pirsa Efrîn û Serêkaniyê diyar kir ku hîna ev bajar dagîrkirî ne, xelkê wan bajaran dixwazin bi rûmet vegerin ser mal û milkê xwe. Ebdî behsa peywendiya Kurdan li gel pêkhateyên din yên Sûriyê jî dike û dibêje, Peywendiyên me li gel Durziyan bihêz in, em piştevaniya daxwazê wan dikin. Em li dijî pêkanîna komkujiyan in li dijî Elewiyan û divê weke paşmayên rejîma berê neyên dîtin. Fermandarê HSDê Mezlûm Ebdî di dawiyê de diyar kir ku derfeteke dîrokî li pêşiya gelê Kurd heye, divê Kurd yekgirtî bin.